Qur'ana pîroz sureya Furqan ayeta 33ya heta a 43ya em ê wergerînin bi îzna Xwedayê mezin. Bi navê Xwedan ê dilovan û ê dilvîn. Ya Muhammed ew çiqas meseleyekê li hember te bînin da ku doza te pûç bikin. Em ê her a rastirîn û tefsîreke sipehtirî ji te re tînin. Ew ê ku li ser rûyê xwe ber bi dûjehê têne ajotin. Ha ew pîstir in, xwe dan cîhin û şaştir in, xwe dan narekîn. Sond bi me kitêb daye Mûsa û me birayê wî Harûn jî ji bo wî kire wezîr û arîkar. Me ji wan re got herin bala wî qewmî ku bi ayetên me baweriyê nayînin vêca piştî ku ew çûn û wana bawerî neanî me ew jî bînin wê qir kirin. Qewmê Nûh çi dema ku wan bawerî bi pêxemberan neanî me ew jî bi tofanekê xeniqandin û me ew jî ji bo mirovan kirin îbret. Me ji bo zaliman li axîretê ezabekî cansû amade kiriye. Me Ad û Semûd xelkê Res û gelek milet ku di navbera wan de jî. Me ji her yekî ji wan re ayet û delîl anîn û lê belê ji ber ku wana bawerî neanî. Me tevak birin xelaqê. Sond bê ew mişrîk di ber wî welatî ku baran. Karasat û belaya pîs li bariyayî derbas bûne. Erê ma wana ew ên nedîtin ku ji îbretê bigirin? Na belkî ew bi saxbûna piştî mirinê baweriyê nayînin. Ya Muhammed dema ku ew te dibînin ew her henekên wî bi te dikin û henekan henekên xwe bi te dikin û dibêjin ma ew ku Xuda bi pêxemberî ji me re şandiye ew ê Xwe jî hev ra dibêjin eger me li ser hebandina mabûdayê xwe sebat nekira, hindik dima ku wî em ji rê îlahên me bixirrandan. Paşê dema ew ezab bibînin ew ê di bizanin kî rê şaştir e. Ya Muhammed erê ma te ew kesê ku hewesa xwe ji xwe re kiriye îlah nedîtiye erê ma vêca tu yê bibî kefîlê wî. Mica şîrove ew ê jî bikin. Ew welat ku ew ê felaketek hate serê wan Sedoma bû ku ew welat gelê Lût. Pêxemberê Xweda bi sedema emelê wan û kirêtî baran û kevir bi ser wan da. Ceyrana me çû. Baran û kevir bi ser wan da. Barand û ew xilaq kirin. Muşrîkên Qureyşiya ji gava ji bo bazirganiyê diçûne seferên Şamê di wî welatî re. Derbas dibûn encama xirabiyê ku hatiye serê înkarkeran bi çavê serê xwe dîtine û dîsa ji ber îbretê nagirin û nagihîtinê îmanê. Hemd û pesên sipazî ji Xuda re bê, selavê Xudan ser we bin, gelî gudarê hêja û qedirbilind, bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.